Nevroz, tüm Orta Doğu halkları için zalim Dahak'a karşı mücadele etmiş, devrimci Kava'yla sembolleşen zulme karşı destanın bayramıdır. Nevruz, ataerkil toplumun baskısına, zulme karşı kadının direnişidir. Nevruz serhildanı, Nevruz barışa, Nevruz aşitiye. Nevruz kadınların mücadele alanıdır. Nevruz xwedî li derketina mexdûrên erdhêjê ye. Nevruz'da sesimiz isyanımız, öfkemizle Savaşa, zulme ve sömürgeye karşı barış, kardeşlik, eşitlik, özgürlük için direnişimizi yükselttiğimiz bu Nevruz'da Hesabpirsîna xwe li hember desthilata ku gelê me di bin kavilan de hişt, li hember wê em hêrsa xwe bînin ziman. Gelin hep birlikte 8 Mart direniş ruhuyla Tüm kadın arkadaşlarımızı Nevruz alana kadar, Nevruz axı em hevra piroz bikin. Werin qada Nevruzê serkeftî. Tekoşîna xwe ya jinê bilind bikin, em bêjin her dem Nevruz, her dem azadî. Her dem Nevruz, her dem azadî. Bütün kadın arkadaşlarımızı Nevruz alanına bekliyoruz. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Dem dema jin jiyan azadiyê ye. Em hebûn, em ê hebin, hûn ê herin. Nevruz pîroz be. Nevruz pîroz be. Nevruz piroz be. Nevruz piroz be. Nevruz piroz. Nevruz pîroz be.